Navê dawiyê di nava pêvajoyê de li ser pirsgirêka Kurd wek muxatabûn kiye nekiye xistina rojevê sedemê xwe bingehîn divê baş were zanîn gelê Kurd tekuşîna azadiyê bi bedelên ku dayê bi ked û xebata xwe îro gihiştiye astek wisa ê di bê Kurdan tu hesab nayên kirin. Di hilbijartinên berê yên şaredariyê de jî hilbijartinên berê yên giştî de jî ev hêza Kurdan, hêza Kurdê azadîxwaz, hêza Kurdê demokratîxwaz û bi hevpeymana ku ava kirî bi em bêjin kêmên etêbên cuda bi derdorên demokrat, kesayetên navdar, yên azadîxwaz re li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hat rewşekê kilîlê. Yani êdî hem sistemên Tirkiye serê de AKP, em bêjin CHP û hemû partiyên din vê baş zanin bê Kurdan gav nayavêtin û Kurd li Reqekê cî xwe bigirin serkeftin ya vê partiya ya vê sistemê ye. Ji bo vê yekê di nêzîkbûna hilbijartinên pêşerojê de ev mesele îtifaqên Tirkiye axiftin de behsa Kurdan û HDP muxatabgirtin û xistina rojevê pirsgirêka Kurd sedemê xwe bingehîn ev e. Yani dixwazin ev xwe ji vê bilêv dikin ku bê Kurdan tiştek nayê kirin. Ev rastiyek e. Pirsgirêka herî mezin di Tirkiye'de Kurd çi dixwazin? Pirsgirêk çi ye? Di nava 40 salên derbasbûyê de bi şêweyekî pir vekirî hatiye berçavê her kesî û bi şêwekî zelal ketiye em bêjin rojevê. Niha pirsgirêka mezin wekî bebe muxatab çareser bike. Yani niha muxatabûn ne pirsgirêk e. Di Kurdan de pirsgirêka muxatabûnê tune ye. Lêbelê ya girîng ê beramberî te ê temsîla dewletê dike ê temsîla sistemê dike gelo ev di çareserkirina pirsgirêkê de samîmî ye yan ne? Ji bo vê gavên berbiçav wê bav jitin yan nav jitin. Ji bo vê wê di makazagona xwe de zagona Tirkiye'de guhertinên demokratîk çêbike guhertinên zagonî çêbike ku nasnameya Kurdan naz bike yan ne? Li vir em behsa qedera gelekê dikin. Li vir em behsa bi milyonan Kurd dikin. Em behsa zimanê wanê dayîkê dikin. Behsa çanda wan dikin, dîroka wan dikin, nasnameya wan dikin. Ji bo vê yani ev pirsgirêk heye ev ji hêla hemû hikûmetên Tirkiye ê hatin ser kar de dîrokên derbasbûyê de hatiye ziman. Li ser realîteya Kurd, li ser hebûna pirsgirêka Kurd vane qebûl kirine vê îtiraf kirine. Lêbelê tu caran bi şêweyekî samîmî, bi şêweyekî ji dil, bi şêweyekî rast nêzî Kurdan nebûne. Ji bo çareseriyê gav navetine. Pirsgirêka sereke ev e. Herî dawî serokê CHP ji bo pirsgirêka Kurdan got HDP muxatabî sereke ye. Ê rêbera pivxwe di demên borî de di pêvajoya çareseriyê de jî di parêznameyên xwe hemûyan de jî meclîsê weke cihê çareseriya pirsgirêka Kurd daye nîşankirin. û bi dehan caran vê aniya ziman ez dikarim rol û misyonekî wasa bilêzim nava demekin de ev pirsgirêk çareserkirin. Di binya meclîsê de yani rêbera po jî divê alî de erk û berpirsariya xwe bi cih aniye û weke çareserî meclîsa kiriye. Lêbelê eger em tenê an ji sistema ku niha dixwazin pirsgirêka Kurd bêxin rojevê û çareser bikin eger rêber apo PKK, KCK tekuşîna azadiyê hemû bidin aliyekê tenê wek HDP muxatab bikirtin divir de yani ne samîmî ne. Divir de ji bo çareseriyê tu plan û bernameyekê wan tune ye. Divê em vî rengî bigirîn dest. Li aliyê din eger em bêjin HDP muxataba HDP ki ye? HDP pêkhateyeke ku ev sistema hatiya vekirin ji pêşniyara rêbera po ye. Îro HDP yani dorpêça pir berfireh e. Hemû kêmnetewan, hemû azadîxwazan, hemû dorpêç, hemû demokratên dorpêç dikitin.
Yani liver vaka partiye ki hem Kürt hem Türkiye dorpej dikitin o jibu çareseri dikora bu muhatap libeli aktörü sereke eko vi pivajı brave bitin eko vi pivajı da katkı bitin eko pivajı da bizim doğru çareseri da gav bavjatını bizim jibu çareseri rolü her sereke bilezitin riber apoya devam bir rengi bilgin dest na vaka geli mahmuri vaka meclis mahmuri کو وی شورش کردستان ده وی تکوشن آزادیه ده جه که خوی گرینگ دالی چهار سری پسی کرد هیا سدمین یور ام پنابرین لیورین و به میلیونان کرد پنابر بونه نه چهار سر کردن پسی کرده امجی وکی گلی مخموری وی دخوازی دکین دالی دموکراتیک ده جبر کو اگر ترکیه دموکراتیک نبتن پرسی کرد حل نبتن چهار سر نبتن اگر پرسی کرد چهار سر نبتن ترکیه دموکراتیک نبتن جبو وی وقت گلی مخموری جی ام دخواست دکین یعنی پرسیار کرد دالی دموکراتیک ده وارد چهار سر کردن وی دمی اف پرسکری کنها ترکیه جیان دکه دالی آبوری ده دالی سیاسی ده دالی دیپلماسی ده همو آستانگی و kriz جیان دکتن به چهار سر کردن پرسیار کرد ده به صمیمی نزدیک بونا ام بجین پرسیار کرد ده وی چهار سری بخاره بینتنی اف وی ترکیه ده ام بجین روشاتا ناوینده ده جهانی ده بکه هیزه که هری سرکه به پشتگیری گلی کردو به دموکراتیک جنرال ترکیه